Tenis masası dilezin, ev dilezin, resim aldıkın, hamur dilezin. Çimen, bi keça xwe biçûk re li navendeka taybet a ku zarokan fêrî Kurdî dike, bi hevîrê rengîn dilîze. Çiqej destê me bêjî em bi zarokê xwe re dipeyivin yani ji bonî zaroka dibistanê ewa bi rastî jî pir baş in. Ji bonî ku zarok karibin ji xwe re tişta hîn bibin û zimanê dayika xwe jî xeber bidin ji bonî wan pir daha baş e. Umuda biçûk jî hemî ramanên xwe bi Kurdî tîne ziman. Vay, çiçekiyor. Kêv ye? Mirovekî çêkir. Dayika wê dilxweş e ku mehseda wê bi cî hatiye û hewla wan e ku keça xwe bi Kurdî mezin bikin encameke baş dide. Ev navenda hunerî çand maye ku beriya çend mehan bi şahiyek hatibû vekirin. Xebatkar û rêvebirên ma muzîk û ma zarokê ji bo Kurdî û çanda Kurdî fêrî zarokan taybet zarokên Sûriyê bikin, lê navendê damezrandine. Yek ji damezrînerên çand mayê Şerko Kanîwar e û bi salan e ku ew jî kedeka mezin dide ji bo pêşxistina çand û muzîka Kurdî. Wexta ku malek dîrokî restore dibe dibên qeyna ya bibe kafe ya bibe restorant ya bibe butîk otel. Ji bo ku ew bîr bişkê jî û bîrekê nû ya çandî ava bibe me got navêr navendeke çand û hunerê bi zimanê Kurdî bi kurmancî û bi zazakî bi taybet ku bêtir xizmetê zaroka re bike ji bo stranbêjiyê ji bo govendê ji bo zimanê Kurdî ji bo çîrokbêjiyê ji bo rîtmê ji bo tembûrê ji bo fîlm temaşekirinê ji bo çêkirina fîlmên karton û anîmasyonan ev xebatên ku ji bo zarokên sifir heya 14 salî bên kirin. Li vê navendê pirtûkxaneyeka taybet jî heye ku navê helbestvanê Kurd Ahmed Hüseynî lê danîne. Vir di heman demê de bîra muzîka Kurdî yanî navenda hafizayê ya muzîka Kurdî ye. Em çi dikin? Em diçin li gundên Kurdistanê digerin. Em stranan berhev dikin, em wan deşîfre dikin. Notayê wan derdixin û niha em wan hazir dikin ji bo çapkirinê. Yani wê êdî kesên ku dixwazin muzîka Kurdî nas bikin wê karî bin werin serî li me bidin ew dengên ku me berhev kirine wê li vir karî bil wan gudarî bikin notayên ku me derxistine wê karîn lêkolîn û vekolînê xwe bikin. Di heman demê de xwestine rûmetekî bidin xemxurên ku jiyana xwe terxan kirine ji bo xizmeta Kurdî. Ketkarên çand mayê ne tenê ji bo zarokan dixwazin ji bo hemî Kurdan lê navendê bikin rawestgeheka çand û hunerî ya Kurdî. Xecî Can Faqîn, Dengê Amerîka, Amed.